Ji xwe wekî ku me gotî pişt bultena nûçeyên Kurdî wê mêvanekî me hebe. Mêvanê me jî ji şarê Hanover yê Elmanyayê tevlî me dibe. Birêz Behzad Dawûd rêz û silav. Serçava gelkî bi xêr. Serçavê min rêz û silavê xwe pêşkêşî te dikim. Tu bi xêr hatî mamoste Behzad Dawûd. Ser çava spas dikim. Zor spas ku tu tevlî me bû derhênerê fîlmê Kêliyek Berî Bi Dawîbûnê. Em ê dest pê bikin li gel pirsa yekemîn. Destpêkê heger hûn behsa karê xwe yî bibêjin karê xwe bikin. Taybet jî karên we di warê sînemegeriyê de. Bibûre destpêkê dest deng ji cem we pir kêm tê min bi rastî. Belê. Belê ger tu dengê me niha wiha dibihîze. Belê. Wilo baştir e. Belê belê baştir e. Belê tûna dengê me piçek bilind e ji ber wê yekê jî deng em dibihîzin. Em yekser ji te bipirsin tu ji me re behsa kar û xebata xwe di warê dahênana sînematîk bike ji me re. Ser çava destpêkê gelek silav ji we re û ez memnûnê we me. Hûn xwedî derkevin û çi kesê ku bixwaze tiştekî pêşkêş bike. Rastî sê sal û heşt mehê min ez li vî welatê me, li Elmanya, li bajarê Hannover. Destpêkê bi rastî min riya xwe nedît ez di wek dibêjin karê sînemayî ya derhêneriya filimekî ya tiştekî wisa de tenê ez derbasî şanogeriyê bûm. Derbasî şano bûm nav Elmana ziman belkî hûn jî dizanin zimanê Elmanî zimanekî pir Pê zehmet yanî. Belê. Bi wê derbasbûnê re me me rê ji xwe re vekirin rastî û karê min ê yekemîn ew e. Wek derhênerê film û sînarîst yekemîn car ez dikim bi rastî. Belê. Belê. Heger hûn behsa filmên xwe yê ku niha hûn li ser kar dikin, geliyek berî bi dawîbûnê hûn behsa çîroka film bikin, behsa derhênertiya wê, akterên ku tê de kar dikin. Li ser çava. Film bo dema saet û çerekê dirêj dike yanî 75 xulek in teqrîben. Belê. Naveroka film bêtir li ser dirûtiyê ye. Çawa mirov di tengayê tenê de rûyê xwe yê rasteqîne nîşan dide. Dema ku mirov di firehiyê de be yanî mirov wek wek ku heye tim bi du rû diaxive. Yanî ji bo berjewendiyê xwe rûwekî nîşanî te dide û ji bo xoşewîstîkê wek ez bêjim rûwekî din nîşan dide. Min xwest ez ez vê rastiyê derxînim. Ez vê rastiyê eşkere bikim. Wê çawa eşkere bibe tenê di tirsê de. Dema ku têkeve tirsekê de, ji navçûnekê de tê wê demê rûyê xwe yê rasteqîne nîşan bide. Film ser çend malbatekî ye, xelkên çend welatekî Rojhilata Navîn in, di yek avahiyê de ne, hevsiyê wan yanî cîranê wan Alman jî hene. Lê reftarê li gel yektir nakin yanî teamulê bi hev re nakin. Sarbûnek heye. Ew sarbûn min xwest ez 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 wê sarbûnê nîşanî cemawerê Elman bikim bê sedem çi ne. Sedem ji serxweçûn e, sedem xwedîtin e, sedem nejadperestî ye. Min xwest ez nîşan bidim. Min rabû ev ev koma ev civaka ku nih û kevn min ew raserî karesatekê anî. Min got wê karesatek bê. Hûn ê hemû ji nav biçin. Ji nav re tirsek çêdibe, ji nav re hemû peywendiyên di navbera wan de dikevin astek baş de. Dibin mirov yani. Lê dema ku îcarê ew ew tirs ew metirsî li ser jiyanê dîsa namîne, mixabin dîsa mirov vedigere wek cara berê. Her wiha me got em ê behsa dahênanê bikin, derhênertiya te, sînarîst kî bûn, akter kî ne, navê wan ji me re hem eşkere bike û kesê amadekar jî. Ser çava sînarîst û derhêner ez im. Belê. Û wek dibêjin ez produsent im jî yanî intaj jî bêtir li cem min bû lê bi alîkariya şarederiya Hannover. Şaredariya Hannover yanî hinek ji xerciya film ji bo pêşkêş kir. Li gel şaredariya Hannover. Saziyek Elman jî ku gundanê dide karê hunerî ew jî hinekî beşdar bû bi alîkariyê. Ez alîkariya diravî dibêjim, pere. Wekî din ekter ekter sê kes Elman in. Keçek bibûre ça sê çar kes Elman in. Di keç di xort. Bêtir Kurd dora xortek ji Swêd manî beşdar bûyî navî Rêber Dawûd e. Hunermend Hisên Perîk bawer im ew jî ekter e. Serdar Ehmê jî ekter e. Şêrwan Îbrahîm jî ekter e. Bêjim Îlknûr, Îlknûr keçeke Tirk e ew jî ekter e. Husên xortekî Faris e ew jî ekter e. Bedrî Demirkûl ew jî ekterekî sereke yî û ji xelkê Bingolê yî. Belê. Ez karim bêjim yanî tiştê ku ê ku film rabûne bêtir Kurd in. Yanî muzîk ji lay Elendê Ûsiv hatî çêkirin. Zanîngehê muzîkê dixwînin li şarê Kolnê, Kolonya. Wî muzîka film çêkiriye. Vîdyokêşan û montaj bi temamî Kurd e. Ji dibêjin Ronî û Îbrahîm rastî xwedî kedek gelek mezin e bi min re jî. Yanî bêtir kesê ku ked dîtiye xelkê Amûdê ye. Yanî bi giştî kadir bêtirî xwe Kurd bû. Lê wek Wek ziman me hilbijart ku zimanê elmanî bi rastî. Ji xwe me nî eynê vê pirsê jî kiribaya, zimanê film wê bi elmanî be? E rast e, film elmanî ye, zimanê elmanî ye. Her çend e ziman cem me asta me yanî ne ew asta bilind e jî lê wek wek bêjin yanî me got vên tiştekî bikin û em karibin ezber bikin. Me demek da xwe ji bo ezberkirinê û me pêşkêş kir. Belê ji xwe min got ez ê pirsiyareke din bikim. Ev e yekem car e ku tu karekî sînarîst dike, gelo tê beşdarî tu mehrecanan bibe? Rastî di film de min berê berî tedî berî niha jî min behs kir, min got şanogerî min li vir kir, li vir min sînaryoya şanoyekê jî beşek jê min pêşkêş kir û hat nemayîşkirin ew jî berî niha bû, berî sal û nîvkê bû. Navê navê wê şanoyê yanî Reva ji welat bû dikarim ku bêje. Yanî reva ji welat bû, ew jî bi zimanê elmanî bû, beşek jê min nivîsîbû. Rastî festîvala navdewletî a Duhokê hebû ez negiham pê. Ji ber ku dest dest yanî nema destê min nema digihe ez bişînim ji war ji ber ku film ne bi kurdî ye. Ez divê li wergerînim kurdî lê têkiliyê min niha bi bi mamoste Daner bi rêveberê Festîvala Navdewletî a Silêmanî. Ew li yekê meha daha dest pê dike. Belê. Rastî doh min ez çûm bajarekî dora 200 kîlometrî dûrî Hannover li gel ciwamêrekî ji Başûrê Kurdistanê Soran e. Ji ber ku festîval li Silêmaniyê bêtir zerarê Soranî tê xwestin. Me me lînka film bir û em rûniştin jî me behs kir belkî ez na nikarim tekez bikim 100% lê dibe ku em pê bigihên festîvala Silêmaniyê îsal yekê meha diha. Dixwazim vê pirsê bikim birêz Behzad. Te got wê fîlm bi zimanê elmanî be. Wekî kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê we hewl neda ku hûn bi zimanê kurdî vî fîlmî çêbikin. Çima we hilbijart zimanê elmanî? Ne ez ez divêm ez ez rastgo bim yani. Em em kurd dema ku em derkevin vir xwepêşindanekê nîşandanekê li kolanê mebesta min ji bo Kerkûk, ji bo Efrîn, ji bo derekê, ji bo Rojava, ji bo çi bi wextê ku em hezar kes in û em bi yek sloganê bi kurdî ban dikin bawer bik ez wek kesekî li vir ez bawer dikim. Ez ê rastiyê bêjim, kes li me guhdar jî nake. Lê dema zarokek radji maykê û çar gotina bi elmanî dibêje, bawer bik gelek xelk diwestin û divê nas bikin çîrok çi ye. Îcarê mebesta min jî min xwest ez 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 bidim nîşandan ji elmana re jî em jî karin kar bikin, em jî karin berhemê encam bînin. Min xwest ez bi zimanê wa bigihînim wa, rastî gelek çîrokên me yê kurdî hene bi hewce ne ku bigihên sînema. Wextê ku tu bi zimanê Elmanî pêşkêş bike û piştgirî û palpiştî ji te re çê bibe, tê karibe alîkarîk baş werbigire ji bo encamdana karekî baştir. Çîrokê me Kurda pir in û mixabin yanî giş şikestin û xemgînî û çewsandin e. Ez divêm ez wê êşê pêşkêşî xelkê bikim yanî bi ez bihêlim bi hest bi me bikin û alîkariyê bikin. Mebesta min ji zimanê Elmanî tenê ev bû. Zehmettir bû jî ji min re bêguman yanî bi Kurdî xweştir bû. Belê. Dixwazin vê pirsê jî bikin gelo we ti zehmetî astengî kişandin li ser berhema we ya vî karî bibêjin. Bi Xwedê ez ê dîsa rastgo bim. Yanî naveroka film piçek tûjbûn bi aliyê yanî bi piçekî meselê ayînî yanî Kesên ku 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 tengraman in yanî wilo bi tengî difikirin û bi bi piçikî ajotî vê vî aliyê meselê ayînî, meselê olî, meselê nijadperestî min piçikî wextê ku me îcarê sînaryo pêşkêşî serrastkirinê kir li cem kesekî elman wîna wek têbînî got yanî ez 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 dibêjim hûn piçekî kêm bikin wê baştir be. Mebesta min ji tûjbûna gotinê. Min hinek di wêna de ji sînaryo xwe birî ew yek. A di dua mesela ezberkirinê bû û a sisiya û a herî girîng ku min nizanîbû rastî heta vê astê jî wê zehmet be karekî wilo. Min bawer dikir ez ê di mehekê du meha temam bikim. Sala çûyî wek teqrîban piştî van çaxa bi mehekê em dest pê kirîm sînaryo pêşkêş kirî. û heta niha ez pê bi girêdayî me. Em bibêjin ta niha te ti xelat wergirtine ji bo dahênanê yan jî karê xwe yê rojnamenûsî? Rastî baş deng nehatim bes ez ê ez ez bawer dikim te behsa xelata kir eger ti xelat wergirtine. Belê belê. Na, me me yekem yekem karê sînemayî ez dikim û kesê ku bên hazir bibin, kesê ku bên amade bin 14 û 21 ê vê mehê li hola Apollo Kino, holek navdar bi rastî li bajarê Hanover. Wê mêvanê min bi rastî ji ji her du kesê alîkar bin. Yani mesela şaredariya Hanover wê çend mêvan bên, wê ji saziya MISO a alîkariyê a Elmanî ew ê jî wê çend kes amade bin. Li gel jina Elman ya ku Projeya min pêşkêş kir, ew ê jî amade bi. Piştî wêna ez bawer im eger film bi dilê wan bû û zanibin yanî asta film baş e, ez bawer im Elman guhdanek pir baş didin kesê ku karekî baş encam dide û hêvî jî dikim rast be. Bes wek têbînîk biçûk min xwest ez bigihînim we, bêguman bêguman ev film wê bê wergerandin kurdî yanî. Ez wek kurdekê her ez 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 li cem min her cihê qebûlê tine ku film tenê mîn bi almanî ya ez wergerînim almanî bibûre îngilîzî yan erebî her wê kurdî yanî di serê lîstê de be. Belê. Dixwazim berî ku em dawî bikin dubare ji xwe dema nîşandina wê li Hanoverê ji xwe te got wê li hola Apollo Kinos barim wê bê Nîşandan, dema wê ji ber ku gelek kesên li me temaşe dikin ji xwe ji dervî welat in, dubare ji bo guhdaran jî ji bo temaşevanan tu di bîra me dibîni wê kengî were nîşandan, di kîjan demê de bijî? Çar, 14, 14 û 21 ê meha tê, meha niha, 14 û 21 demjimêr di duê piştî nîro, Li hola Apollo Kino li şarê Hanover û amadebûn jî ji bo xelk zanibin yanî dibêjin frei yanî bê beramber yanî bê pereyî. Û ez ê gelekî kêfxweş bim jî bi amadebûna xelkê û ez ê li ber rexna jî bi ruhekî gelekî xweş bostim yanî. Belê dengê me dibihîze? Belê belê. Belê. Ji xwe agahiyê û pirsê me jî bi vî rengî bûn. Me dixwest ku em gotineke dawiyê ji te werbigirin derbarê karê sînemayê her wiha derbarê karê xwe de. Wala ez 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 dixwazim dubare bikim spasiyê ji we re. Ser Ji tevaya endamê Bûyer rastî tenê tenê yanî belkî berî min jî gelek hunermenda gotibe ya ez tim xwedî derketin. Mero xwedî li hev derket tenê mesele ne ne dirav ne pere ye. Yanî xwedîderketina reklam ana nîvê kar e. Reklama mirov nîvê kar e. Yanî çilo babetin taybet hene, çilo aliyê xizmetguzarî ana ez zanim hûn gelek taxin hejar dişopînin ku xizmet ji wa kêm e. Hûn divên xizmetekê ji war bikin. Ev karê ku min jî kirî bawer bikin yanî bê pesindan ma va 40 sal jî revenda kurdî li vir e. Karekî û sînemayî û endamê kurd û tenê sê sal û nîvê min li vir. Ez divêm ji aliyê we de alîkarî di warê belavkirinê tenê de wekî din saxiya we divêm û mala we ava ji bo beşdarbûnê. Spas birêz Behzad Dawûd derhêner û sînarîstê Filmê kêliyek berî bidawîbûnê ji şarê Hanover yê Elmanyayê tu li gel me bûyî rêz û silavê xwe pêşkêşî te dikim. Ji xwe li vê derê jî hevdîtina me qediya. Gulava sibehê berdewam.